ENKSê diyar bî ka ji ber çi ev xwepêşandanê rêk xistiye ji ber çi dike jî ji bo azadkirina endamên wan ku ev demeke beşek ji wan her çarnivîsa wan ne diyar e. Bes bû çi aliyê din û PYD û ciwanên şoreşger ev rêgiriye kir vê mijarê zêdetir gel xanim Esmehan Dawud cêgira Serokên Nûnertiya Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ENKSê li Herêma Kurdistanê bikîn. Esmehan xan gelek gelek xêr hatin. Diyar bî li wel ber bî çi bikin. Lê diyar nîne ji ber şoreşgêra yanî ciwanên şoreşgêr yan jî aliyê PYD ev e kir. Wekî endamên we û serkirdatiya we bi xwe jî li wêrê hatine girtin. Gotîne wana ji ber çi rêgirî kirîne yan jî bi tenê ji bo têkdanê? Belê ji xwe silav ji bo we û hemû temaşevanê we. Bi rastî ev ne cara yekê ye û ne cara tariyê jî ku PYD ji roja ku desthilat ji destê rejîmê girtiye li bajar û bajarokê Kurdistana Sûrî berdewam van kiryara di heqê Encûmena Niştimanî Kurdî û çalakvana û peyamnêra û çi û îlamiya çi kesê ku ne wek wan difikire, ne wek wan dibêje, ne dijî wan bijî mucerred wek opozîsyon ji wan bê hesêb divê divê yan wan bigire yan wan zindan bike yan li wan xîne yan wan bikuje. Kiryarê wan î ev ê terorî berdewam in yanî ji girtina zaroka dest pê bike û şewitandina mekteba û komkujiyê ku li hemû bajar û bajarokê Kurdistana Sûrî pê kirin bi rastî te wan bijimêrî xelas nabin yanî. Ew ne her çend roja bîranîna komkujiyekê tê em em bi bîr tînin. Ê mixabin ji xwe ji ji yek ji yekê adarê de heta roja îro hilmetek zortir ji aliyê Encûmena Niştimanî Kurdî dest pê kirinin. Girtin, şewitandina mekteba, girtina çalakvana. 13 çalakvanê me girtîn û yek ji wan jî. Çi vê dimayîkê zêde bîne ji ber çi? Ji xwe ji ber ji berê de berdewam e. Lê her car jî heger astengî ji wan re çêdibe, heger ku gef li wan zêde dibin, siwa ji aliyê rejîmê be, ew ji derdorê be, ew gefê xwe li Encûmena Niştimanî Kurdî zêdetir dikin û xerabtir dikin. Jinek meselen bêrîvan îlamiyek ENKSê ye. Saet yekê şevê çû ser malayê girtin wê ji malayê birine ev teqrîba bitirî mehekê girtiyê. Di tiştê yanî di tarîxa Kurdî tişê nebûyê gin û desthilata kere jinekê nîvê şevê ji malayê bigire keçekê bibe welatê xwe zindanê de ji ber ku gite îlamiyê. Îro me Encûmena Niştimanî Kurdî berî çend roja civata xwe çêkir û biryar stend û derkeve wek pêşandanek silmî aştiyane li ber UN daxwaz bike ji PYD û ev çi ev girtiyê me we ji bo çi girtinin. Tiştek nekirinin yanî xelkên sivîl in yan çalakvanên yan siyasetmedar in. Ji bo çi wan girtinin. Ji xwe berî wê qumbale qumbelek teqîne avêtin cada siyahî navê cadê siyahî a ku meqirê UN li wê dekê ala esas li wê dekê sekna xwe bikin. Ji bo û rêmiyê wê girtin nehiştin xelk herin li ber UN bisekinin. Riya Amûdê, orta Amûdê û Qamişlo girtin çar kosterê wan, foksê wan, basê wan vegerandin nehiştin xel derbas bin. Her wiha riya Hisiçiya girtin ji bo xel neyên hazir nebin. Encûmena Niştimanî Kurdî biryar stand ku bademê nahêlin em herin ber Neteweyê Yekgirtî bisekinin. Pêşandan birin ber ofîsa Encûmena Niştimanî Kurdî. Ew kesê ku karîbûn xwe bigîhandana wê de ku hinek slogan bilind kirine, hinek sûretê ê girtiya bilind kirine. Ciwanê wan ên şoreşger bi wecihê girtî, bi çekê reş, bi bi boriyê hesin, bi zincîra, bi dara hatin hicûmî wan kirin. Xelkê sivîl tiştek nekirine, ne çek bi wan re ne, ne hicûmî we kirine. Yani heta opozisyon bin jî bi nisbê ji were mara ûn îdarek qaşon bin îdarek demokratî ne. ئەنەکەسە خۆپیشاندان و مانگرتنێکی ئاشتیانەی کردووە بۆ ئازادکردنی ئەندامانی خۆی. ئەو گەناوانەش کە گەنجانی شۆڕشگێڕ بوون هێرشیان کردووەتە سەر ئەو خۆپیشاندانە. هێزی ئەمنی بۆ بەرگری لە ئەنەکەسە و لەو خۆپیشاندانە نەکردووە. شخوا ئەنجومەن نیشتمانی کوردی ئیعترافێ بڤێ ئیدارێ ناکە حەتا گۆ ئەمن و ئەمانێ ژێ بخواز و بێ حارسیایێ بکە و چەکێ ئەنجومەنا نیشتمانی کوردی تنە نیژی گۆ گکارە بە حارسیا خۆ بکە ئاشتمانە یعنی ئەنجومەن نیشتمانی کوردی نەچەکدارێ ئەنجومەن نیشتمانی یعنی ئیتارێکی سیاسیە ئاشتیانەیە کاری خوا نیدالا خوا چالاکیە خوا شتێکی ئاشتیانە دکە پشتی گۆ جوانی وانی شۆرشگەر و هات بڤێ بۆ ئەن کریاری خراب و ئەو کریاری ترۆری بسەری وان خەلکا کرن ئەسایشی ئەوان هات جدێ لا گوان خەلکا محاسبە کرد هەموو کەسێ ئۆفیسا ئەنجومەن نیشتمانی کوردی برن وان گرتن هەمە بعمر مەزنن سیاستمەدارن مناضلن عمری خود سیاستێ دەرباز کردن تێرا بۆ وان بگرن بەش بۆ وان ئیهانە بکێ جدێ دا گۆ محاسبە جوانین شۆر ئەف جوانین شۆرشگەر بێ سەر و بەرن. Yani ji xwe ser menzûma PKK ve ne. Bes her tişt wan re dibêje dibê ne dibin emrê me de ne, ne dibin sulta me de ne. Teyib ne dibin emrê we û sulta we de ne çima hûn nayên wan nagirin. Mane wa bi hesna û bi dare hatin xelkê û xelk kuştin û xelk girtin û heta hinek jin û zarok di nav wan de û hinek xwediyê pêwistiyê ê ê kêm endam di nav wan de hebû xelk hatine girtin û birîndar bûne. Teqrîba 30 kesî birîndar bûne. Xelk ji tirsa komkujiyê berê re got rêgirî li pêşiya wan digirin li got nahêlin herin nexweşxana jî xelk dibirin li malê ji tirsa re yanî birin malê xelkê birin malê xwe nexweş û textor anîn cem wan malê. Hîn del berdergehê UN'ê xwepêşandanê bikin pirsgirêk hatine çêkirin li wêrê kom venebîn mecbûr hîn çûne berdergehê mala xwe. Berderiyê mala xwe. UN'ê helwesta we çi bûye? Bi rastî yanî berdewam Encûmena Niştimanî Kurdî van kiryarên PYD û PKK berdewam dibe berdestê UN. Em li vê dekê wek nûnertiya Herêma Kurdistanê jî em carê em muzekera çêdikin em dibin ba UN û em dibin berdestê Amerîkana û hemû munezematê mujtema medenî û ê yasayî û ê hiqûq el însan em dibêjin yanî û Amerîkan ê ku dema qesedê dikin bi hiceta nû şerê DAIŞ'ê bike ji xwe yanî ev piştgiriya Amerîkan e gelekî xurtbûn dayî qesedê bo gidêlê bêtir kiriya di heqê mafê miletê Kurd bêtir bi kar bîne. Ê mixabin heta her car Amerîkan dibêje erê her car dibê em ê ji wan re bêjin û her car dibê min ji wan re gotî û Mezlûm Ebdî gotî ez ê van kiryara bisekînim mixabin ji cevla ku bisekîn em bînin ro bi ro bêtir dibin û xerabtir dibin. Hebr alel weraq. Erê wallah. بەڕێز ئەسمەهان داود جێگری سەرۆکی نوێنەرایەتی ئەنجومەنی نیشتیمانی کورد لە سوریا لە هەرێمی کوردستان سوپاس بۆ ئامادەبوونتان بەخێرهاتن.